Mezlûm Qerno birayê şehîdê Komkujiya Amûdê Barzanî Qerno dibêje lêdwana Rêzan Gelo dûr e ji rastiyê. Rawêjkarê Karûbarê Sivîlan di Qesedê de Rêzan Gelo di lêdwanekî de ji bo ajansekê bi ser PYDê ve got ku grûpeke çekdar girêdayî bi ecendeyên derve di 2013 an de li bajarê Amûdê êrişê YPG'ê ya bi ser PYDê ve kirine û berdevkê bi navê YPG'ê ya bi ser PYDê ve Nûrî Mehmûd bi derewîn derxist ku Nûrî Mehmûd bi pêkanîna komkujiya bajarê Amûdê ya di sala 2013 an de hatibû rûdan ku di encam de şeş sivîl şehîd ketin danpêdan kiribû û gotibû ku em berpirsyar in di ber wê komkujiyê de. Her wiha di lêdwanê de Rêzan Gelo serbar kir ku Îsa Gelo, kurê malbata wî di encama êrîşekê de ji alî grûpeke çekdar ku ji bajarê Hesekê hatibûn bajarê Amûdê canê xwe ji dest da û got jî ku ez wê yekê tekez dikim Îsa li bajarê Amûdê canê xwe ji dest daye û ez ji wan kesên yekemîn bûm yên gihiştin li cem termê wî û ew bûyer li ser destên grûpên çekdar yên girêdayî bi aliyên derve û Tirkiyê ve hatiye kirin û bi vê yekê rabûne da ku nakokiyan dirust bikin. Ji alî xwe ve Mezlûm Qerno birayê şehîd Barzanî Qerno di lêdwanekî taybet de ji bo Radwarê Bas ragihand ku ew lêdwana Rêzan Gelo dûr e ji rastiyê û Qerno serbar kir ku Îsa li bendavê an ku li Sedê li Hesekê di encama nakokiyekê di navbera wî û hejmarek ji çekdaran canê xwe ji dest daye û ne li bajarê Amûdê wekû Rêzan Gelo dibêje û got jî, Zanyarî li ba wa hene ku malbata Îsa berî komkujiyê bi sê demijmêran amadeya danîna konê şînê dikirin. Derbarê hebûna grûpên çekdar di nav xwepêşandanê de Mezlûm Qerno got ku di nav xwepêşandanê de grûpên çekdar nebûn û welatiyên bajarê Amûdê li ser wê yekê şahid in û eger grûpên çekdar di nav xwepêşanderan de heban, wê ji kêmanî ve birîndar di nav çekdarên YPG'ê de jî hebane. Komkujiya bajarê Amûdê di 27 ê meha Hizêranê sala 2013 an de li ser destê çekdarên PYD'ê hate encamdan û di encama wê komkujiyê de şeş sivîl şehîd ketin û bi dehan birîndar bûn.